هنرمندên Rojavayê Kurdistanê di piştevaniya Hikûmeta Kurdistanê û biryara Serok Mesûd Barzanî Serokê Kurdistanê di giştpirsiya serxwebûnê de berdewam in. Bavê Azad, hunermendekî Kurdistana Sûriyeyê xelkê bajarê Efrîniyê û bûbûneya serkeftina serxwebûna Kurdistanê siranek bi navê Ey welat ez pêşmerge me pêşkêş kiriye. Siran ji gotin û awaz bavê Azad e û ew siran wek wefadariyê bû Kurdistan amade kiriye. گر هاو بیشن کلاوی من چرا بیشن بو پیش مرگه به دشمن را شر و جنگه چرا بیشن بو پیش مرگه Slavik beginin dayka men Slavik beginin babi men Ger hav bejin ka kuri men Ger hav bejin ka lawi men Çera bejin bu peşmerge Be düşmen ra şerru cenge Çera bejin bu peşmerge Be düşmen ra şerru cenge ولا طوالات ولا طوالات ولا طوالات شيرين ولا طوالات ولا طوالات فينا مش